گرتنا هەفسەرک و ژمارەك ji پەرلەمانتارên HDP ji balhêzên ewlehiyên Tirkiye ve karvedanên cuda bidû xwe da anîn û beşek ji aliyên siyasên Herêma Kurdistanê welatên Ewropî girtina Demirtaş û hevalên wî şermezar kirin. Diragihandinekê de Serokatî Herêma Kurdistanê amajebûyekê kir. Dilgiranin ji girtina hevserokên HDP û hejmareka parlamentarên dinên wê partê. Amajebûyekê jî kiriye metirsiya wêyekê heye ku kiryarên bi vî awayî bibe sedemê alozbûna rewşê û arîşe jî kûrtir bibin. Hevdem Yusuf Mihemed Serokê Parlamentoya Kurdistanê di ragihandinekê de amajebûyekê de girtina hevserok û parlamentarên HDP tu ramanekê ji bo pirsa dîmokrasiyê li Tirkiye de nahêle. Ragihandiye jî ev karê careka din dê egerê destpêkirina prosesa aşiyê li Tirkiye bike bi mehal. Her li ser girtina hevserokan û parlamentarên HDP ragihandina mekteba siyasî hêketî amajebûyekê diket. Girtina hevserok û parlamentarên HDP agirê xebatê li Bakurê Kurdistanê zêdetir diket û dibêje ev siyaseta AKP diçe xizmeta Daeş û dijminên dinên demokrasiyê. Tevgera gorancî amajebûyekê dide daxwaz ji desthilatdarên herêmê dikin bi peywendiyên xwe digel Tirkiye de biçin û bêdeng û bêhelwêst nebin li hember van raftarên hikûmeta Tirkiye de. Ew yek jî xistiye berçav. Ev bi zavên desthilatdarên Tirkiye nek dengê zelalê Kurdan bêdeng nake. Belkû tihna bêtir dide bi xebata rewaya Kurd li Bakurê Kurdistanê. Yê Girtuwa İslamî jî ragihandiye. Ev rewşa xizmeta çareseriya siyasî û aşiyaneya doza Kurd nake û pirsa çareseriya arîşeyên Kurdan li wî welatî paş dixe. Li ser astê welatên Ewropî û Amerîka û netewên Yekbûyî jî girtina hevserok û parlamentarên HDP karvedan li peybûn. Derbarê wê yekê Wezareta Derve Amerîka ragihand. Girtina hevserokên HDP û parlamentaran ewa wekû hevpeymaneka Tirkiye dilgiran kiriye. Hevdem Federica Mogherini berpirsa siyaseta derve yeketiya Ewropa ragihand. Gelek dilgiranin ji girtina hevserokan û parlamentarên HDP ji bal hikûmeta Tirkiye ve. Hevdem daxwaz ji balûzê welatên endamên yeketî kir li Enqere bicivin. Martin Schulz serokê Parlamentoya Ewropa jî ragihand. Ev karê berpirsên Tirkiye lêdana li demokrasiyê û hevserok û parlamentarên HDP nûnerê dîmokratiyê di civakê Tirkiye de. Erdogan korojekê beriya girtina parlamentarên HDP êrişên tund kirine ser Almanya û ew welat bi piştevaniya terorê tuhmetbar kir. Di hember jî de li ser girtina Demirtaş û hevalên wî Almanya rexneyên tund li Tirkiye girtin. Frank-Walter Steinmeier wezîrê derveyê Almanya ragihand. Ewa li Tirkiye çêdibe pêşhateka metirsîdar e. Hevdem şandiyê dîplomasiyê Tirkiye li Berlîn hatiye gazîkirin û nerazîbûna welatê xwe pê ragihandiye. Ji aliyekê din ve Roman Nadal û peyivdarê Wezareta Derveya Fransa ragihand. Pêtiviya Tirkiye rêz li azadî û mafên giştî bigire û peywendiyên Fransa û Tirkiye jî li ser binemayê mukurbûne li ser bihayên demokrasiyê û mafên mirov û azadiyê. Netewên Yekbûyî jî ragihand. Girtina parlamentarên HDP qebûl nakin û ev jî li dijî pêverên nêvdewletî ye.